Hêjan, li ser van lêkolîn û derencamên lêkolînê li ser kujerên komkujiya Cindêrsê ya ku êvara roja Newrozê bi helkirina agirê Newrozê çar ciwanên Kurd ji ber wê hatine şehîdkirin, ji yek ji endamên malbata şehîdan dipirsim, xanima Yasmîn Mustafa Çiqal ku hevjîn û dayika şehîdên bûyera Cindêrsê ye. Xanima Yasmîn hûn gelek bi xêr hatin ser çava, spas bo vê derfetê. Bizanim hûn ji derencamên lêkolînan yên ku hatine kirin razî ne? Taban razî ne, lena xwe tê xwe pêş dabîn. Belê. Ji gunda de û ji dera de gidero de hatin û lêxistin. Ne cê me tenê lêxistin, ne me tenê xistin. Ji gunda de hatin li wir lêxist, biskê lêxistin, li huretê jî wir lêxistin, gidero lêxistin, xwe tê xwe hazir bîn, li talî hat û di serî me ve derket. Ê, ew kî bûn ew ên ku lêxistîn? Ew nayê şerqiyê ne, xişe min vêr dibên, ji fasîlê şerqiyê ne. Ji me ve nêzîk in malê xwe, bes cara tehdiyê me di hevî de kok tune yani ji em qamîşê nav bin ê me bi zet em malek kok îşî me bi kesî tune. Yani em siyaset û der îşî me pê tune ye, mişkilê me bi xelkê re tune ne. Yani hemû arif xaçûçik me li ber qêpê dadayî, hatin kê vê ara dadayî, em nizanin kê dadayî. Û ortax şerî xwe di me dan di nav çavê me de xwestin bidûn ey sual bidûn der û sîlehek xwe derê xwe kî hazir bîn kî munazam kirî bîn cahîz bîn. Baş e ew tehqîqêt hatine kirin hîn bawer in ji ber ku polîsêt serbazî çekdara ev tehqîqa heya kirî. Hîn bawer in ku tehqîqeke 100% bîtin û ev kesêt hatîne girtin rastî jî ew kes bin yên ku ev komkujiye kirî? Heta nuka bes gî we'ûdin me tişt nediye, me tiştî hana melmûs me nediye. Dibên girtine û di hepsê de ne. Ortaxê girtîne ne girtîne di hepsê de ne çûne em nizanin. Ser ewê wana dibê hewna girtîne. Pênc merine girtîne. Bes nebê pênc merina tenê. Vana xwe tê xwe ca hêzkirî ji orta ji çi wexta ca hêzkirî em nizanin. Hevna pir in e. Daxwaza hewa çi ye xanima Yasmîn? Bes jê Xwesteka we çi ye? Telebiyata hewe çi ye? Telebî me berî giya vana çû em kuştin gerek berî giya hewna îdam bin. Heva telebî berî yekê ye manê hewna terbê xwe de bihesin. Berî giya û ê di diyê jî gerek fasayel ji nav me derkevin. Leanno orta ji vir wiha de em bi hevdu re naîşin. Ewê me ne em û Dêrezorê ne em û Ereb û ne der no tiştinek kok me binê me û Ereb de tune ye no. Bes hir û bê fasîlano bî pênc sal em zilmetiyê ji dest hatibûn. Bî pênc sal hevna me dêşînin. Telebiyê me ne menê me tenê. Ê me em kuştin em xelas kirin eyşe ji me re nema. Baş e. Miletî Kurd hir û kî di xeteriyê de. Xanima Yasmîn, ew fasîlên çek di destê wan de, ew çekdar ji nav bajar derketine ji ber ku daxwaza sereke bi taybetî bêjim ji aliyê ENKS'ê û xelkê Cindêrsê jî eve bû. Ew fasîlên henê derketine yan hê jî li wir in? Na, kes sik derneketine. Heta dî berî vê bi çar pênc re heta malê wanê kuştine, malê gindi jinê gindi xwişkê gindi li bi derê bûn. Xelkê xeber da me ême ezel cem e heyam dernakevin bes xelkê hatin ji me re hewl dan heta malê wanê kuştine li malê xwe de bûn. Wekî din id bi derê cîranê di me û derê di me qasa ê li kî şînê xwe ne kes ji cî xwe nedibîne. Baş e. Xanima Yasmîn, Îtîlafê di xalên xwe de yên lêkolînê gotiye, dest danaye ser malên heşt kujeran û ev kesên ku girtîne jî heft kes in, ew dê wan îdam kin. Hîn razî ne li ser vê? Taban berî giyo metlebî me îdamê wanê kuştine berî giyo hewnakê îdam bin. Hewa telebî me yî tev sifteh e. Wa şînkê telebî di diyê fasîleyê derkeve. Yanî bi rastî jî min min ji axiftinê te fam kir ku hîn bi şik û guman in, yanî hîn ne bawer in ev kesê hatîne girtin bi rastî jî kujer bin. Yanî hîç belgeyek daye destê hewe, îzbatek daye destê hewe ku ev kesên hatine girtin ew kes in yên ku dest di kuştina xizm û kesên we de heye? Walla em nizanin hatine girtin nehatine girtin em nizanin ku heta naka bes we'ûd ne. Kesî çekil sabit dayî me re gotî yanî gî bes we'ûd in yanî me tiştî melmûs nedî. Baş e hîç kesek piştî vê komkujiyê hatine cem hewe ji Îtîlafê, ji rêkxirawan, munazamatan hîç kesekê seredana we ji aliyê kurdî seredana hewe kir? Erê hatine û wefdê Tirkiyeyê jî hir hatin cem me, ew jî hatin. Bes hewna timî şexsiyato digirin yanê. Were gotî çi? Ew nakin yanê bes timî şexsiyato. Dibê ino şexsiyato yekê bigirin yanê ne ino wela wino ku metlebî me hir û fasîle derkevê miletî min gî vehesê ne ez tenê me. Hewno kê bes timî min tenê vehesînin. Êkê çend şexsiyato bigirin mueqebe kin û xelas. Mesele ne ez tenê mesele miletî me kurd kî ye em kurd kî ne. Baş e. Xanima Yasmîn ez hez dikem di mahiyê tu bi kurtî bû me bêjî yanî halê Kurda çawa ye bi giştî li Cindêrsê û temamê Efrînê piştî ku Tirkiya û grûpên bi ser ve destê xwe dane ser? Halî kurmanca kuk ne ti hal e. Ne ji navbada ji pênc sala de û heta rûyê hirû. Yanî berdî vê meczerê çê bîye miletî bi me re derketî teban wî derketî kî Ji qasî bî pênc sal diye hetanî derketiye. Ortax fecirî hetanî derketiye. Berdî du roa sê roa bi me re derketin hetana ku newîrî ji malê xwe derkevin. Xelk newîrî bihata malê me em teziye kirina ji tirsa re. Xanima Yasmîn Mustafa Çiqal, hevjîn û dayka şehîdên bûyera Cindêrsê ya êvara roja Newrozê, hevxemên hewe ne û bila serê hewe sax bîtin û edalet berpa bît. Her hebin.